Rojnameya Telegraph ya Brîtanî di raporekê de li ser zararê veberê şonwarê rejîma Sûrî Ma'mûn Abdilkerîm diyar kir. Gopeymaneke veşartî di navbera rejîma Sûrî û rêxistina Daişê ya terorê de çêbû. Da gor rêxistina Daişê şonwarên bajarê Tedmorê yê dîrokî nerûxîna. Û anî ziman got heştê ji sedî ji şonwarên Tedmorê dest negihiştine wan. Rojnameyê dazanîn got piştî peymana rejîma Sûrî bi rêxistina Daişê re, Daişê nema destdanî ser şonwarên Tedmorê. Ji ber û li gorî raporê got rejîma Sûrî gef li Daişê kirin got eger ziyanan bigihînin şonwarên Tedmorê. Li rejîma Sûrî bargeha şonwarên Tedmorê berî deh heyvan ra destî rêxistina Daişê ya teror kirin û li gorî raporê got Daişê tirsa û destdirêjî li şonwarên dîrokî nekirin. Lêwe kate xuyanîkirin Daişê tu guh neda gefên rejîma Sûrî ji ber gelek şûnwarên dîrokî hilweşandin û gelek avahiyên dîrokî jî mayîn kirin û teqandin. Ji bilî got gelek şûnwarên dîrokî dizîn û derxistin derveyê Sûrî û ne ev tenê ji ber Daişê ruxset dahin aliyên mafya da got lêgerînê li ser şûnwaran bikin ta got wezareteke lêgerînê bi navê lêgerîna şûnwaran ava kir. Tevî wêrana got Daişê gihanda bajarê Tedmorê yê dîrokî. Îro rejîma Sûrî derdikeve û dibêje Daişê tu şûnwarên Tedmorê wêran nekirin û nedizîne jî. Lê gelo kî ewqas şûnwarên Tedmorê û Musulê wêran kirin û dizîn û ne tiştek li ser zemînê hiştin û ne tiştek di bin zemînê de jî hiştin. Yan jî ewqas wêran û kuştin û talan şanoyek di navbera rejîma Sûrî û Daişê de bû.